Dî li her aliyekî ve ev rewş û şere têne behskirin stûdyoyê jî em dê vê rewşê zêdetir gel mêvanên xwe ku dê ji Dihokê gel me de bit em dê behskîn Doktor Sidîq Sidîq mamostayê zanîngehê ku gel me de ye. Doktor ev demê te baş gelek spas dikûn gel me de ne. Pêngav û huşdariyên du mehêkên Amerîkayê çi nîşan de girêdayî şerê nêvbera Îsraîl û Îranê de? Belê zor spas bo mêvandariyê. Her wek diyar şivêdî were heta evrûke û ji ber ew daxuyaniyê Trumpî dayê sebaret rewşa deverê û şerê navbera Îran û Îsraîl de rastî new'a çawbêjin yanî têkşêlanek ya li hemî hemî layana ve peyda kirî. Her çend e daxuyanîtî û divê dîmahiyê piştî gehiştiye Washingtonê û her ser teyarê de muhawile kir piçekî heta hedekê wan daxuyaniya şirove biketin jî. Bes heman dem de yanî rewş pitir beref alozbûnê ve çîtin. Hîç ara ew yek arayê danîne ke etraf bigehine îtîfaqekî yan jî emelek hebîtin ke newekê ji danûstandina wextekê zî dest pê biketin. Yanî hemî çaverê wê çendê bûn ke Serokê Amerîka Donald Trump li ev kombûna G7 dê bi hewlê kene gengeşa vî babetî bête kirin, dê bi hewlê kem gehine sîxekê ke her du layen yanî îtîfaqeka meqbûl bête kirin. Bes wekî diyar daxuyanî Trumpî bi eksî vê çendê hemiyê bûn. Fe eve hemî qeleqeka li dev hemî layena peyda kirî li deverê û serasê cîhanê hemiyê yanî eger meselen heta me dîhgahê xwe da bite daxuyaniyê tindek serkirdê cîhanê wekî Macronê wan a ke hemî ev hizre hebû ku Trump yê pileze bi zivrî te Washington îhtîmala safxeka siyasî bi rêkê ve hebîtin. Bes wekî diyar Trump her Trumpê her dem e û her mihawilê diketin îhtîmala bi tweetekê ev rewşa geleka xirab peyda kirî li seranserî cîhanê û tehlîlatê yê hemî layena û ke îhtîmale dê çi çêbît û Amerîka bi çi niyaz e û erê dê beşdar bî bi rastew xwe erê dê mihawilê ke tiştekî dî ketin li deverê rastî ev ev role evê Trumpî van her du roja de gêrayê rolekê temamen yê negatîv bû bo helkirina ya vê vî şerî li deverê. Ev e newa çaverêyî kir bû hemî layena bi eksî vê çendê çaverê dikir. Bes ev e tiştek wek heger em sehkên wek kesayetiya Trumpî tiştekî gelekî muteweqe ew nedîre piştî du saetê dî bi eksî ev axiftinê digotî temamen hindek daxuyaniyê dî bitetin dîsa rewşê aqarekê dî ve bibetin. Fe ev ew bû eger rastî ne îstîqrarek peyda bîtin li ser astê hemî cîhanê ji bilê em behsê vî nîzayê bi tenê nakeyn behsê vî şerî bi tenê nakeyn û ev e yanî ke rolê seqamgirî Amerîka hatina Trumpî yanî cüzekî serekiyê ji dest da yanî pêdiviye ew rolê hecara Amerîka pê rad bike ragirtina ya balansê li seranserî cîhanê û her nîzaekê li seranserî cîhanê çêbûye ke Amerîka çiya hemî gava xwedana dengê bilind bo ka berev çi aqar ve bibetin hebûna kesayetiyeke wisa heta navxweya Amerîka de yanî min ji ew ê şivîdî were gelek heta navxweya Amerîka de wekî hereka MAGA eva eva egerê serekî di serkeftina Trumpî de di hilbijartina yanî gengeşeka êkcar zor û ya li navxweya Amerîka jî çêbûyî ser van daxuyaniyê Trumpî bi îtîbar êkê şiarê serekiyê Trumpî ew bike Amerîka bi hîç rengekê daxilî şerekê nabîtin ji derveyê Amerîka û hemî siyasetê min wek Trump dê ew bin ke Amerîka careka dî bizivirî teve Amerîka. Rastî jî yani biryar destê kê de nûke Donald Trump kar serê dê dikit ku endamên civat û nûneran razî bikit çunkî dê kombînên bilez ku li koşka spî jî hebin. Yan jî hema biryardan tenê destê Donald Trumpî de bê vegerêyan bo civata nûneran. Li vêrê min vê du xalê gelekê giring dime diyar kirin. Gelek hizir dikin ke Donald Trump hiç şêweyekê neşêtin daxilî vî şerî bîtin îla razîbûna Kongresê. Li vêrê rastî ev axiftina mihtacî tewdîhê ye. Rewş vê şêwey nîne. Li Amerîka rast e ragihandina şerî li pêtiviya bi razamendiya Kongresê heye. Bes ne manayê her maytêkirineka Amerîkî di nîzaekê seranserî dinyayê pêwîstî bi razîbûna Kongresê heye. Rasta wê sala 73 Kongresê ev çende danaye ke pêdiviya reîs desalatê reîsî yê hatiye sirnûdarkirin îlankirina şerî de bes Trump şêt bi rêka thexrekê vê çendê de ke reîsî desthelata kiryara hindek operasyonê leşkerî ya hey. Bêyî razîbûna Kongresî. Fe ne îlla Trump îlana ragihandina şerî biketin dijî Îranê heta bê şêtin mayî têkirinê tê de biketin. Li vêrê Trump bêguman dişêtin heta mesela qesfa hindek munşeata, terorkirina hindek kesayetiya vê di xirê şêtin biketin bêyî razîbûna Kongresî. Ev e layekî. Layekî dî ve jî eger Bo biryareke wisa mezin beşdarîkirinê dê çi pêngavek beriya beşdarîkirinê hebin? Çikî renga bi zehmet bit yekser digel Îsraîlê êdî dest bi şerî bikit li beramberî Îranê. Tu zanî ez verê nabêjme te dê Emrîka beşdarî şerî de ketin yan ne. Ev pisyare geleka bi zehmet e çikî kesayetiya Trumpî pêdivî kesekê derûnî heye. Tu zanî doktor ez ber çi dibêjim. Yanî nûke kar hemî li ser hindê tête kirin. Hêzeke zêdetir ya tête şandin ya tête hinartin bo Rojhilata Naverast. Keştiyên firoke helgir bigire, firokeyên şerker bigire, firokeyên ku alîkariya wan firoka dikin yên sotemeniyê. Ha eve çi êmajan e? Mebesta min ev pêngave beriya biryarê tên. Yan jî hema yekser biryar e û dê firoke ji Washingtonê yan jî dê ji Amerîkayê re bin. Care care Amerîka aslan 40,000 cundiyê li deverê hey Amerîka komeka qaîdê yê leşkeriyê li deverê hey Amerîka li Kuwêtê li Qetarê li Îmaratê li Tirkiya li sera li Iraqê komeka ya qaîdê leşkerî ya hey Teqrîben wekî min gotiye te jimara ya cundiyet Emrîkî li deverê nêzîkî 40 heta 50 hezara ye. Zêdebarî wê çendê li van du rojê borî de komeka firokêt yêt evet çawa bêjîn tezewud bil wuqût yêt îna li deverê ke heker hat û mihtacî hindek kiryarêt yêt hicûmî jî bû li seranserî Îranê û komeka Ya teyara eslan Emrîka li deverê hey Qaîda Garcia B-52 yê lê hey ew ke qazîfatê stratejî ne Emrîka şêt harî yanî bi kar bînî bo vê çendê feger pisyar ew bît erê Emrîka şêt û îmkaniyat hene li deverê komkirî ne belê et şêtin bes eger pisyar ew bît erê biryarê kî li Emrîka bidetin rastî piştî hatina Trumpî Emrîka ew muessesat ya hercar ya hey wekî berê nemaye ke wekî Meselen Bidenî biryarek daba, Obamayî biryarek daba, ev vî şêweyî nîne weyî nema ev yanî bû nimûneka geleka sade bû te bêjim wekî şivêdî Trumpî ew ew daxuyanî dayîn. Gelek gelek kenalê ragihandinê û ke yanî muessesata muhawile kiriye yanî îtîsalê gelek mesûlêt Emrîkî bikin ke qesd pê çi ye dê çi çêbîtin. Her hiç kesekî ji van cewab vê nebûye. Boçî? Beynema mucered yê rabûn careka dî ev twîteyê şêr kiriye ev ve. Ew xwe jî nizanin lê çi çê çikî biryar kesekî detin. Doktor ya nûke giring ew e Îran xwe parêze tiştekî wisa neyê te kirin. Çikî nûke jî şê şerê Îsraîlê bikir bes eger Amerîka bêt rengê geleka bi zehmet bit. Rengê yekser destberdarê her tiştekî bibit. Nûke çi karteke destê Îranê de ye Amerîka karekê wisa nekir. Çi kar di destê Îranê de nînin ke Emrîka vê çendê neketin îla îstîslam bîtin yan jî razî bitin ser rêkefnekê ke ew mercê Trumpî divên û Îsraîl divên di vê rêkefnameyê de hebît. Ev jî wata îstîslameka êkcarî. Felvêrê Îran jî ya li beramber gelek opşinê gelekê bi zehmet. Dîtina Îranî, Îran eger biçît û razî bidin ser vê rêkeftinê, Me'na wê îstîslam e. Eger şerî biketin, muxamera û rêsk e. Bi îtîbar heger Îsraîl tinê bîtin, Îran bîtin pişêtin bi sala vî şerî dirêj biketin. Min gelek carî jê gotî eger şer bimînte di navbera Îsraîlê û Îranê bi tinê de rewş gelek aloz nabîtin, dê wextekî gelekî nêzîk gehne rêkeftinekê, çîkî ne ev laye ne Îran zîka şikêtin, ne Îsraîl zîka fayde dibîtin li ser Îranê. Bes eger hat û hindek layenê dî may têkirin tê kir mîna Emrîka û hatin û wan jî beşdarî vê çendê de kir. Bêguman çansê Îranê dê gelek kêmtir dihêtin vê çendê de. Her çende şer madam bes zerebatê cewî ne û beşdariya yanî teyara wan e û şerê berî nahête kirin, keftina dewleta bi şerê berî geleka bi zehmet e. Mîn te wêrê çend navxwe ya Îranê çend ya hevgirtiye. Eger navxwe ya Îranê têk neçû, nebû yanî înfîlat û eve neçêbû, heta beşdariya Emrîka jî rast e dê bernamecê newewî yê Îranê hemiyê pîç ketin. Bi îtîbar Emrîka B-52 ya hey, bi îtîbar Emrîka qenabilêd Mopyêd hey, bi 61 mîtra bin erdî ve şên pîç ken eve hemî rast e. Bes wek sîstem û wek rejîm. Dê şêt miqawemê li beramberî vê jî ket madem şerekî em yê berrî nîne. Dê gelek lawaz bît, dê gelek zeîf bît, dê gelek tişta ji dest det. Bes renge bimînît. Bes eger navxwe ya Îranê têk çû bi fi'lê van zerebata û eve êkê ji wan çendê ye ke Îsraîl murahenê ser diketin, eve di wî halê de dê sihbet bedil bît û renge rejîm hemî bête ji nav birin. Bes heta di haletê ji nav birina rejîmê jî gelek û gelek kart û hesabatê di menteqê jî dê ji nav çin. Em ji bîr nekeyin Îraq welatekî efû Îran welatekî gelekî mezin e, du sê cara hindî Îraqê ye, komeka netew û pêkhateyê di nav de hey, eve jî ji nîka dê careka dî Vî bazarê dî bû ser êşeka dî bû deverê peyda ket, mîna welatekê wekî Tirkiye, wekî Pakistanê. Ev hemî cîranê têt rastewxwe yêt Îranê ne. Ev hemî navxweya wan jî hisabatê to ew emna wa qewmî îhtîmala bikevte ber metirsiyê. Lewma ez dibînim ev rewşa nûke li deverê rewşeka geleka metirsîdar e. Rewşeke îhtîmal ew ê sala nû xilas bit yan jî wext gele pê vê doktor eger kurtî bersivê bî. Eger rewş bimînte di navbera Îranê û Emrîka de gelek bi kurtî, renge bigehîte aqarekî û bigehine îtîfaqekî. Eger Emrîka beşdarî tê de kir û ev daxuyaniyê Trumpî di berdewam bûn û tesîd ya berdewam bû, nexêr zîka bi dîmahî nayêt û îhtîmala rewş gelek aloztir lê bêtin. Her çende tewequat di warê siyasetê de û taybet wextê kesekî wekî Trumpî reîsê Emrîka bît geleka bi zehmet e. Zehmet e. Gelek spas Doktor Sedîq Sedîq mamostayê zanîngehê ku hîn ji Duhokê di gel me de bûn. Spas bû doktor.